لە فێستیڤاڵی فیلمی هامبۆرگدا فیلمێکی کوردی بە ناوی مۆمێ نمایش دەکرێ. ڕۆڵگێڕی سەرەکی فیلمەکە هێژانە تورکە. ئەو لە ئەوروپا هەر وەکو ئەکتەر نا، بەڵکو وەکو کۆمێدیەن و موزیکژەن و پرۆدیوسەر و چالاکڤانیش کار دەکا. هێژا خەڵکی ماردینی باکوری کوردستانە. لە زانکۆ ئەدەبی ئینگلیزی خوێندووە و زۆر حەزی دەکرد بچێ لە ئەمریکا خوێندنی ماستەر لەسەر بەراوردکردنی ئەدەبی کوردی و ئینگلیزی تەواو بکات. بەڵام فریا ناکەوێت و دەکەوێتە زیندان. دوای ئەوە هێژا دێتە ئەوروپا و یەکەم ئەلبومی بڵاو دەکاتەوە. هێژا هەم گۆرانی دەڵێ، هەم ئەکتەر و پرۆدیوسەرە هەمیش کۆمیدیەنە وەک باسم کرد. یەکێک لە قسە خۆشەکانی لە تویتەر ئەوەیە کە زۆر بە گەرمی سوپاسی خۆی دەکا چونکە وازی لە جگەرە هێناوە. هێژا ئێستا لە ستۆدیۆ لەگەڵمە. هێژا تو گەلەک بخێراتی. خێر و سلامەت سەر چاوە. تو هەر بەردەوامی لەسەر مەسەلە جگارە ئانژی ئیتر ئەرێ دیسا جغارە دەست پێ هەیە دەست ژێ بەردای و ئەز ناکەی. خۆ باوەرم. ئەز تو خۆ گەلەک دیسا شخوا پیرۆ مەمنونی. ئەز خۆ ئەرێ دیسا پیرۆز دکەم. دەستێ تە ساغ بن. ئەو فیلماتە مۆمێ. ئەرێ. تو تکاری بۆ مە بەحس کەی فیلم چاوایە بەحسێ چ دکە چونکی مە ئەرێ. ترەیلەر دیتیە لێ. ئەرێ فیلم فیلمێکی مەتراژ درێژ سەعات و نیڤەکێ یە. بەریا ku ez ji Tirkî derkevim zaten wek te jî got ez ji ber sedemên siyasî li Tirkî hatim girtin. Zaten wexta ku beriya ku em werin girtin wa bi awayekî di filîm de em çîkê nîşan didin wek taqîba polîs. Yanî xort yanî komek xortên Kurd li Îstenbûl ji aliyê polîs tên taqîbkirin û jiyana wan sero bin dibi filan bêvan. Ev tişta hat serê min ya rast. Ez wisa hatim taqîbkirin filan. Heta haya me jî jê çêbû yanî min ferq kir polîs min taqîb dikin min got min tiştek nekirî bira min taqîb bike. Yanî min xwe ber neşar min pêdivî nedît ez xwe veşêrim. Herî dawî jî ez hatim girtin. Û dawî me dest bi nivîsandina vê senaryoyê kir. Rodî Güven Yalçınkaya derhênerê me senaryo nivîsand. Û dawiyê wexta ku ez di hepsê de bûm Ew qetlîamên Cizîr û Sûr û ê Nisêbînê wan qewimî. Me xwest dema em vê çîrokê vedibêjin, em tiştê ku li Kurdistanê diqewimin jî bi çîroka xwe ya ku li Îstenbûl çêdibe bi hev ve girêdin. Di wan salên dawî de ew Kurdên ku li bi taybetî li Ewropa bo sînema kar dikin em dibînin gelek serketî ne. Bi taybetî îsal Me li Swêdê serketin hebû, li Elmanya hebû û li Holanda paşê em ê hevpeyvînekê digel derhênerekî Kurd belav bikin. Em dibînin Rêber Doskî ne? Rêber Doskî erê rast e. Sidiq Entî Panter. Rast e, rast e. Em dibînin Ewropî gelek ji tiştên Kurdî hez dikin. Yanî hêdî hêdî em dibînîn vê tiştê. Tu çi çawa dibînî? Çi dibêjin? Belê ez naxwazim pesnê xwe bi yani pesnê me bida ma sonuçta em ji Ewropiyan re em behsa xwe bikin em tiştê xwe nîşanî wan ew ê hej me hez bikin ma em em ne baş in em baş in yani tiştê ku hatine serê me welatê me yani Kurdistan mesela ciyakî pir xweş e çîrokê wê dîroka wê helbet ew ê ji me hez bikin. Nizanim li bakur jî wisa yan ne lê li başûr dema ku Miro rewşa wî xirab dibe dibêje bi xwedê ez bûm film. Eh ez bûm film erê erê em xwe film bûn lê li vir filmbûna me baş e. Erê. Ne gelek kêfa Erê erê xeberatê em jî dibêjin way te em kirin film yanî tiştê ne baş te anî serê me ême îşte mesela ji ber çi çîrokên me sînemaya me karên me ji bo Ewropiya balkêş in ji ber ku bi rastî jî em ê ser filîman e. Yanî tiştê ku tê serê me tiştê filîman e yanî ne. Çima bo te giring bû ku tiştekê bikey bo edeba îngilîzî û edeba kurdî? Erê ê min jiyana min du kat e wek soranê dibêjin. Du beş e. Du beş e. Ewil yanî min awayekî akademîk min dixwest ez ji bo zimanê kurmancî wek kedekê bidim. Min dixwest ez herim Amerîkayê min bûrs jî derxistibû salê Wek 90,000 dolar bûrs ji ber ku min dixwest gelek wekhevî di navbera edebiyata reşkên Amerîkî û edebiyata Kurdî heye. Zaten edebiyata Kurdî qadeke gelekî berfire ye. Yanî edebiyata ku li Bakur tê afirandin û a li Başûr tê afirandin ji hev zaten gelekî cuda dibe. Tu her zanîngehekê tu wan her du beşana bidi ber hev jî dîsa xebateke pir hêja ye. Min dixwest yanî ez mesela edebiyata Îrlandiyan ji ber ku mesela li cem wan jî rêxistina azadiyê heye ya li cem me jî rêxistina azadiyê heye. Ê wêje ji çi bandor dibe? Ji jiyanê. Ê tiştê ku hatine serê me wek hev in mesela koletî hatiye reş serê reşkên Amerîkî û edebiyat jî hewldaneke li dijî li dijî van bextreşiyan em bibêjin. Lewma min dixwest ez wan bidim ber hev. Bes nebû îşte ez ketim hepsê yanî wek te jî zaten te hinekî behsê kir û piştî ez derketim jî min kir nekir ew bûrsa bi destê min neket yanî min nekarî ez xwe bigîm bê pasaport êdî ya zaten wek çîka statûya te ya a hemwelatiyê kêm bû yanî tu ket hepsê te derket û min nekarî ez serim yanî. Tu gelek dibêjî heps heps tu çend di hepsê de mayî? Xwedê ez pir jî tê nema ez neh meha tê dimam. Neh meha pir nebû. Pir nebû ma wexta min li wê derê bû hevalê ku li wê derê bû mesela 20 sal di wê derê de bûn û 10 salê wan ê din jî ma. Me li ber wan mere fedî dikir li ber xwe bikev yanî. Te digot yanî min ne tiştek e yanî. Te tiştek di hepsê de kir ke karê hunerî? Di hepsê de her tim wexta ku organîzasyonek hebe îşte heştê adarê be, Newroz be filan bê van, me li wê derê jî lîstik û tişt mişt amade dikin. Her tim ez berpirsiyarê wa tiştana bûm. Li li hundir çi diqewimî bi hevalan re min komediya wê tiştî jî dikir, hevalî jî bi xwe dikeniyan pir kêfa min. Zaten werê fêm kir min got ez dikarim tiştê komedî jî bikim yanî. Paşî dixwazim tu li ser mesela Şerîfoyê Min dît li Twitter hûn digel hevdû li ser projetekî kar dikin. Ez ê paşî li ser baxivim. Lê ew albûma te. Hinekî behsê albûma xwe bike. Erê albûma min zaten vay hindik mayî salek wê biqede û zaten ji sê strana pêk dihat. Min dixwest ez stranê wekî dî jî derxim bes hê derfetê min çênebûye. Ê stranê min jî Peyva wan û muzîka wan bi gelemperî aîdî min e û ez wek jineke di nav jiyana modern de cîh digire, ez serpêhatiyên xwe vedibêjim. Ne tenê serpêhatiyên xwe, ji ber ku mesela ez ne bermalî me, ez ez bêmal im. Ez ne bermalî me bes strana min î ne ne di derbarê jiyana bermaliyekê de ye. Yanî çi tê serê jineke malê. Min xwest yanî ez ne tenê çîrokê xwe, Hey way min ji xwe riyek vekiriye însan li min guhdar dikin, min got ez ê çîrokê jinê ku nikarin dengê xwe bidin guhdarkirin jî bidim guhdarkirin. Belê. Kurdiyeke pir pir xweş. Yanî gelek kêm mêvanê min hatine kurdiya wan ewqas xweş bibe. Tu ev kurdiyê li ku derê fêr bûyî? Kurdî zaten ez ji Mêrdîn im. Te dî kurdiya Mêrdîniya zaten baş e û piştî ku min dest bi zanîngehê kir li wê derê ez çûm Kulûba edebiyatê hebû. Li wê derê edebiyata kurdî zaten ez ji ber ku ez ji edebiyatê têm min xwe fêrî nivîsandina û xwendina a kurdî kir ji ber ku em nizanin yanî em bi tirkî hîn dibin. Dawiyê min gelek gelek xwend û min her tim xwe bi çand û kultura a kurdî min xwe pê mijûl kir yanî. Derdê min pê re hebû yanî. Rast e. Projeyên te yên komedî çi ne? Wele ew tam nebûne proje. Li ser dema ku korona hebû te dî li malê bû ez aciz dibûm min nizanî ez ê çer bikim. Min çend wa wek karakterên kurd min afirandin ew jî ji bîranînê min ên ê li Kurdistanê jin hebûn te dî wexta behsa însanan dikirin meselê xwe ji hev dûr digotin. Ya rast çîrokbêjiya kurdan te dî çawa dengbêjî stranbêjî te dî pir bala me li ser e. Çîrokbêjî hinekî di bin siya dengbêjî û stranbêjiyê de mayî. Bes çîrokbêjiya kurda jî pir bi bandor e û hêza xwe sûdê ji jiyanê werdigire. Dîroka me ji çîrokbêjiyê maye. Erê. Yani mesela tu dayika xwe bînî bîra xwe, ez dayika xwe bînî bîra xwe çawa çîrok digotin wa te dî xwe peyv xweş dikirin û mere dixwest yanî bi siheta li wan guhdar bike. Kenê mere jî dihat. Yani ew komedî zaten di nav jiyanê de ye. Ez ez tiştekî ekstra komîk nakim wexta mere hewl didi jiyanê teqlîd bike tiştekî komîk çê dibe zaten. Dibînim gelek kêfa te bi zaroka tê. Li Twitter min berê xwe da accounta te her du sê roj carekî zarokek derdikeve li wê derê. Bi Xwedê ez ez ji zaroka hez yanî ne ku ez ji zaroka hez dikim. Ez yanî tu pirsgirêka min bi zaroka tune ama zarok zêdetir ji min hez dike ez wê jî ez nizanim ji bo çi belkî ji ber ku zarok min baş nas nakin. Belkî ji ber min baş nana. Yanî stranê min ji ber ku ew zêdetir bala wan dikişîne. Ew derî lê ket lawikek hat ji ber ku hem peyvê wê hêsan e zarok fêm dike û lê guhdar dikin û ez ez nizanim yanî zarok ji bo ama tiştê ku ez zanim heke zarok ji te hez bike pêşiya te vekirî yanî tê tê bimeş. Dizanî Şerîfo li Elmanya dizanî raperekî me yê naskiriye. Min gelek hewl da ew projeya we fêm bikim. Nizanim tîmsahek li gel kê dizewce, babê bavê tîmsahê çi dibêje, filan çi dike. Xwedê min fêm nekir. Ya bine, ez dixwazim anha nakokiyekê rast bikim, ew ne proje ye. Te dî ez û Şerîf em carna me avêt ber hevdû, te dî ji bo tu got yanî şopînerê min ê çîkê zêde ne, ê Instagram û li Twitterê yanî ji bo çi însan me re naşopî? Min got ji ber ku gerek tu fikrê xwe bivêjî. Yanî gerek tu Yani însan te me ê te meraq dike wê te li ser Twitter bişopîne. Wî jî tiştek nivîsandibû. Ma û ya wek henekekê min bersiv daye ama fikreke baş yanî. Hem min got yanî ka ez û tu em duetekê bikin, he got ez straneke din çêkim got bira ser çi bi. Min jî hema wa hat tu dî hiş tiştê min. Min got bira qe em evîna tîmsehekî û gergedanekî em yani dilê dilê tîmsehekî bê diran ketiye gergedanekî û gergedan jî bi kêr zewicî bû. Bi yekî re zewicî bi xwedê min fêm nekir di dawî de çi ne. Ew jî bi heywanekî din re zewicî ama ji mêrê xwe aciz e û herî dawî gergedan dibe bûka mala tîmseh. Rast e. Kak Zinar Şîno bo me behs kir got hêja bi rastî hêja ye. Û min got got erê ne tirk e jî. Min got erê ez dizanim ne tirk e. Lê got lê bipirse mesela ne tirkbûnê çi ye? Ne tirkbûn yani mesela ne tirkbûnê gelekî hêsan e paş navê min Tirk e. Hêja Tirk. Hêja Tirk e yani. Mesela ez rabim ez di derbarê Kurdî de karekî tiştekî dikim û ez wek hêja Tirk yani ez bi Kurdî dikim karê xwe jî. Û wek ez wek hêja Tirk bikim qebhetek e yani nedibû. Îşa ez ji xwe navekî ger va gelek sal berê yani wa wek henekekê min got hema ne Tirk. Dawî ew bû wek etîketekê. Yanî êdî bi min re bû yek. Carna ji min re dibêjin kî hinek rexne ji min re tê dibêjin dîsa tirk di paş navê te de heye. Wexta tu dibê ne tirk jî tirk tê de heye. Tiştekî din min got tiştekî din ez nika bivîn wexta pêşniyarek we hebe ji min re bêjin hevalekî got bike hêja X. Wek Malcolm X. Erê erê. Îca min got em wê bi kurdî em ê ew ê hêja xe yanî X jî na Rast e rast e. Tam neket serê min yanî. Belê. Gelek spas hêja ne tirk ku tu li stûdyoya mêvanê me bûyî. Gelek gelek Ez jî spas. gelekî spas dikim Xêratî û hêviya serkeftinê. Gelek spas.